û wî ji wan re got: Bi rastî ez ji we re dibêjim, hin ji van kesên ku li vir radiwestin, heta ku nebînin padîşahiya Xwedê bihêz tê, ew mirinê qet tam nakin. Piştî 6 rojan İsa, Petrûs, Akûb û Yuhanna birin û ew bi xwe re derxistin çiyayekî bilind. Li wir ew bi serê xwe bûn û dîtina wî li ber wan hat guhertin. Cilên wî çîlspî bûn û ew qas dibiriqin ku li ser rûyê erdê tu cilspîker nikaribû ew wisa spî bikirine. Hingê Elyas û Musa li wan xuya bûn û bi İsa re peyvîn. Petrûs ji İsa re got: Mamoste, çi qas qencek em li virin? Kam sê holikan çêkin. Yekê ji te re, yekê ji Musa re û yekê jî ji Elyas re. Wî nizanîbû ku çi bêje, ji ber ku ew gelek tirsiya bûn. Hingê ewrek derket, li ser wan kir sî û dengek ji ewr hat. Ev e kurê min ê delal, guhdariya wî bikin. Ji nişkê ve şagirtan li dora xwe nêrî, ji İsa pê ve kesek nedîtin. Çaxê ji çiyê dihatin xwarê, İsa li wan emir kir ku heta kurê mirov ji nav miriyan ranebe, ew ji kesî re tiştên dîtî nebêjin. Şagirtan ev peyv di dilê xwe de girt û ji hevdû pirsîn ka mana rabûna ji nav miriyan çi ye? û wan jê pirsî: Gelo çima şerîetzan dibêjin divê pêşî Elyas bê? Wî jî ji wan re got: Bi rastî pêşî Elyas tê û her tiştî sererast dike. Lê çima wiha li ser kurê mirov hatiye nivîsîn ku ew ê gelek cefayê bikişîne û biçûk bêdîtin. Lê ez ji we re dibêjim, Elyas hatiye û çawa ku li ser wî hatiye nivîsîn, çi ku dilê wan xwest, bû wî kirin. Çaxê hatin ba şagirtên din, dîtin ku li dora wan alaleteke mezin civiya ye û şerîetzan bi wan re münaqeşe dikin. Îcar gava ku hemû alaletê İsa dît, gelek ecêb mayî ma û bi bez çûn pêşiya wî û silav danê. İsa ji wan pirsî: We bi wan re li ser çi münaqeşe dikir? Ji nav alaletê mirovekî bersiva wî da. Mamoste, min kurê xwe yê ku cinekî lalîtiyê pêr heye ji te re anî. Ruh hel ku derê wî bigire, davê jê erdê, kev bi ser devî dikeve, diranên xwe diqirçîne û req dibe. Min ji şagirtên te hêvî kir ku vê ruhî derxin, lê nikarîbûn. İsa li wan vegerand û got: Hey nifşê bêbawer! Heta kengê ez ê bi we re bim? Heta kengê ez ê li we sebir bikim? Wî bînin ba min. Wan jî kurik anî ba İsa. Gava ku cin İsa dît, di cih te kurik vehejand. Ew ket erdê, kef bi ser devê wî ket û gevizî. İsa ji bavê wî pirsî: Ji kengê ve ew wiha ye? Wî jî got: Ji zaroktiya xwe ve. Ruh ji bo ku wî helak bike, gelek caran ew avêt nav êgir û avê. Lê eger tu bikarî tiştekî bikî, li me were rehmê û alîkariya me bike. İsa ji wî re got: Te got, eger tu bikarî. Ji bo yê ku bawer dike her tişt çêdibe. Wê gavê bavê kurik qîriya û got: Ez bawer dikim, alîkariya bêbaweriya min bike. Gava İsa dît ku alalet bilez li wê derê dicive, li ruhê nepak hilat û got: Hey ruhê kar û lal, ez li te emir dikim. Ji kurik derkeve û careke din nekeve wî. Ruh qîriya, bi şid kurik vehejand û jê derket. û kurik bû wek miriyan.
Wisa ku piraniya wan digot Ew mir. lê Îsa bi destê wî girt û ew rakir. Kuruk jî rabû ser xwe. Piştî Îsa çû malekê, şagirtên wî bi serê xwe jê pirsîn. Çima me nikarbû em cin derxin? Îsa li wan vegerand. Cinê bi vê cûreyî ji dua pê ve bi toriyên din dernakevin. Ji wir çûn û di nav Celîlê re derbas bûn. Îsa nedixwest ku kes bi vê yekê bizane. Çimkî wî şagirtên xwe hîn dikirin û ji wan re digot Wê kurê mirov bidin destên mirovan, ew ê wî bikujin û piştî kuştinê bi sê rojan ew ê rabe. lê wan ev gotin fêm nekir û tirsiyan ku ji wî bipirsin. û ew hatin Kefernahûmê. Gava Îsa li mal bû ji şagirtan pirsî. Hûn dirê de li ser çi dipeyvîn? Lê ew bêdeng man. Çimkî dirê de di nav xwe de peyivî bûn. Ka kî ji wan ê herî mezin e? Îsa rûnişt, gazî 12 kir û ji wan re got. Eger kesek bixwaze bibe yê pêşî, divê ew bibe yê paşî û xizmetkarê hemûyan. Îcar wî bi destê zarokekê girt û ew di nav wan de da rawestandin. Zarok himbêz kir û ji wan re got. Kî ku zarokeke wiha bi navê min qebûl bike, ew min qebûl dike. û kî ku min qebûl bike, ne min, lê wî ku ez şandime qebûl dike. Yuhenna ji Îsa re got, Mamoste, me mirovek dît ku bi navê te cin derdixistin. Lê me nehişt. Çimkî li pey me nedihat. lê Îsa got, Rê lê negirin. Çimkî tu kes tune ku bi navê min kerametekî bike û zû bikare li ser min bi xerabî bipeyve. Çimkî yê ku nel dijî me ye, ji aliyê me ye. Bi rastî, ez ji we re dibêjim, kî ku tasek av bide we, ji ber ku hûn ên Mesîhin, xelata xwe qet wenda nake. Kî ku yekî ji van biçûkên ku baweriyê bi min tînin ji rê derxe, ji bo wî çêtir e ku beraşekî mezin bi stûyê wî ve bêgirêdan û bê avêtin deryayê. Eger destê te bixe guneh, wî jêke. Ji bo te çêtir e ku tu bê dest bikevî jiyanê. Lê ne ku bi her du destên xwe ve herî dojehê nav agirê ku venamre. Eger lingê te bixe guneh, wî jêke. Ji bo te çêtir e ku tu bêling bikevî jiyanê, lê ne ku tu bi her du lingên xwe ve bê avêtin dojehê. Eger çavê te bixe guneh, wî derxe. Ji bo te çêtir e ku tu bi çavekî bikevî padîşahiya Xwedê, lê ne ku tu bi her du çavan ve bê avêtin dojehê. Li wir qurmê wan namre û agirê wê natemre. Çimkî her kes wê bi êgir bê xwê kirin. Xwê qence. Lê eger xwê şoriya xwe winda bike, hûn ê careke din bi çi şoriya wê bidinê? Bila bi were tama xwê hebe û bi hev re di aştiyê de bijîn.